Di dema ku Erdogan vê daxuyaniyê dide, Netanyahu wekî Hitler bi nav dike. Dibêje ku wî di sûc û komkujiyên xwe de Hitler derbas kiriye. Ji ber vê çendê ev daxuyaniya Erdogan bû cihê aciziyê li cem Îsraîlê. Wezîrê Karê Derve yê Îsraîlê Ced'un Sa'ar bersiv da Erdogan û jê re got, Bila her kes qala exlaq û qanûnan bike ji bilî te. Ji ber ku li welatê te, te azadiya derbirînê binpê kiriye û qet nefesê nade welatê xwe. Her wekî Ced'un Sa'ar dibêje ku Erdogan ê ku Bakurê Sûrî yan jî êrîşî Bakurê Sûrî kiriye û Bakurê Qibrisê dagir kiriye, bila bi tu awayî qala exlaq û qanûnê neke. Cedwan Saar behsa Erdogan kir û diyar kir ku Sultan di çavê xwe de û di gotareke din a har de li dijî Îsraîlê û li dijî serokwezîrê wê berdewam dike. Wezîrê Derve yê Îsraîlê destnîşan kir ku Erdogan ê ku di binpêkirina azadiya welatiyan welatiyên xwe de rekor şikandiye, şîretan li hinên din dike. Cedwan Saar got ku Erdogan êrîşî Bakurê Sûriyê kir û Qubrus dagir kir, îro hatiye behsa exlaq û qanûnên navdewletî dike. Lewra pêdiviya wî bi hinek aqil û têgihiştinê heye.